Hûn gudariya Radyoyê Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoyê Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê 29 Tîrmeyê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Sêşemê 25 Tîrmeyê salvegera yekemîn beşdarbûna Tevgera Goran ya hilbijartinan de Civata Niştimaniya Goran li Silêmaniyê civiya. Di civînê de Tevgera Goran Omer Seîd Elî wek rêberê xwe yê nû hilbijart piştî ku Newşirîwan Mistefa Koça dawî kiribû. Omer Seîd Elî di kombûna Civata Netewî ya Goran ya 58 endaman de bi 38 dengan wek rêberê nû hate hilbijartin. Ev di sala 1945 an di Silêmaniyê hate dinê û di sala 1974 an de bûbû yek ji rêberên komele û du sal paş ji aliyê rejîma Saddam Huseyîn ve hatibû zîndankirin. Omer Seîd Elî ku di 1980 de di êrîşeke esmanî ya rejîmê de birîndar bûbû, di sala 1992 an de bûbû endamê Parlamenta Kurdistana Iraqê. Rêberê nû yê Goran 2009 de ji Yekitiya Niştimaniyê ya Kurdistanê cihê bûbû û tev li tevgera Goran bûbû. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di pêwendiyekê de pîrozbayî li serokê nû yê Tevgera Goranê Omer Seîd Elî kir. Sêşemê 25 Tîrmeyê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bi rêya pêwendiyeke telefonî ve pêwendî bi serokê nû yê Tevgera Goranê Omer Seîd Elî kir. Di vê pêwendiya telefonî de Barzanî bona hilbijartina wî weke serokê nû yê Goranê pîrozbayî li Omer Seîd Elî kir û hêvî kir ku hilbijartina serok û serokatiya nû ya Tevgera Goranê bibe faktorê xurtkirina yekrêzî û yekxistina hemû mecalan bo çareserkirina arîşeyan. Piştî hilbijartina Omer Seîd Elî wekî serokê nû yê Tevgera Goranê YNK di peyamekê de pîrozbayî li wî kir. Polîtbîroya Yekitiya Niştimanî Kurdistanê di peyama xwe ya pîrozbayî de ku pêşkêşî serokê nû yê Goranê û Desteya Rêvebirinê ya Goranê kiriye, dibêje, Bi bona wergirtina baweriyê ji aliyê we ve weke Serokê Giştî û Desteya Rêvebirinê ya Tevgera Goranê em germtirîn pîrozbayên li we dikin û em hêvî dikin ku serkeftî bin. Her wiha piştî van hilbijartinan her du aliyên YNK û Goran dikarin bi wêyeke baştir rêkeftina navbera xwe cîbicî bikin. Serokê Civata Serokatiya Partiya Demokrata Kurdistanê Edhem Barzanî çarşemê 26 Tîrmeyê gel şandekê li Silêmaniyê bi armanca pîrozbahiya salvegera damezrandina Tevgera Goran û hilbijartina serok û rêveberiya nû ya vê partiyê serdana serokê nû yê Tevgera Goran kir. Serokê Giştî yê Tevgera Goran Omer Seîd Elî û endamên rêveberiya Tevgera Goran pêşwaziya şanda serokatiya PDK'ê kirin. Piştî serdanê Edhem Barzanî ji rojnamevanan re got, Em hêvîdar in em hemû bi hev re ji bo çareseriya pirsgirêkên siyasî gavan bavêjin. Pêwîst e ji bo paşeroja wî gelê em yekrêziya nav mala Kurd biparêzin. Barzanî her wiha diyar kir armanca serdana van pîrozbahiya hilbijartina serokatiya nû bû. Berdevkê Tevgera Goran jî diyar kir ku di hevdîtinê de behsa pirsgirêkên siyasî, aborî û civakî kirine û wiha axivî ku pirsgirêk her çi dibin bila bibin, Divê biryar diyalogê werin çareserkirin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û Baylozê Amerîkayê li Iraqê bi hev re civiyan. Civînê de rewşa siyasî li Iraq û Kurdistanê, herwiha rewşa serbazî û şerê li dijî DAIŞ'ê gotûbêj kirin. Malpera Serokatiya Herêma Kurdistanê belav kir ku êvarê roja Pêncşemê 27 Tîrmehê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî pêşwazî li Baylozê Amerîkayê li Iraqê Douglas Lehman û Şandal Gel kir. Civînê de behsa rewşa siyasî ya Iraq û Kurdistanê, herwiha rewşa serbazî û şerê dijî DAIŞ'ê hate kirin, tekezî li ser berdewamiya piştgirî û alîkariya wî welatî di şerê dijî DAIŞ'ê de hate kirin. Civînê de ji her du aliyan dan zanîn ku derkirina DAIŞ'ê ji Mûsilê nayê wê wateyê ku teror dawî bûye. Şerê dijî terorê pêwîstiya xwe bi hevalhengî û alîkariya hemû aliyan heye. Her di vê hevdîtinê de jî behsa rewşa siyasî û ewlehî ya navçeyê hate kirin. Qaymeqamê Qeza Şengalê ragihand ku plana avakirina Şengal û vegerandina pênaberan hatiye danîn û got ku ev daxwazê ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin alîkariya pênaberan bikin da ku vegerin deverên xwe. Sêşemê 25 Tîrmeyê Qaymeqamê Qeza Şengalê Mehmet Xelîl ji BasNewsê re ragihand ku siyamîn salvegera karesata Şengalê dê roja sê Tebaxê were darxistin û ev daxwaz dikin berî vê rojê dest bi avakirina Şengalê û vegerandina pênaberan bikin. Û da zanîn ku bi piştgiriya Hikûmeta Herêma Kurdistanê plana avakirina Şengalê hatiye dayîn û ev dixwazin Şengala wêrankirî weke muzîxanê bimîne û Şengaleke modern were avakirin. Her wiha Qaymeqamê Qeza Şengalê Mehmet Xelîl da zanîn ku sê sal in rêxistinên navnetewî soza avakirina Şengalê dane û heta niha tiştek nekirine, baweriya wan bi Iraqê jî nîne tiştekî bo Şengalê bike û ewan dizanin nake jî ji ber ku ji roja karesata Şengalê Bexda tiştek bo wan nekiriye. Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan û Rapirsiyan ya Herêma Kurdistanê der barê propagandaya referenduma Başûrê Kurdistanê de hişyarî dide û diyar dike ku tu kes, tu alî yan jî dezgehên medyayê divê beriya dema xwe propagandaya referendumê neke. Biryarderê Komîsyona Bilind ya Hilbijartin û Rapirsiyan ya Herêma Kurdistanê Îsmaîl Xurmalî ji Rûdawê re got, Heta Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan û Rapirsiyan bernameya taybetî ya helmeta referendumê dernexe û dema helmetê diyar neke ji aliyê yasayî ve tu kes, tu alî yan jî medyek nikare beriya dema xwe ji bo erê yan jî na propaganda bike. Xurmalî da zanîn ku ev kes, alî yan jî dezgehên propagandaya referendumê dikin divê navê xwe li gel komîsyonê tomar bikin û diyar kir, Divê ev alî, grûp û medya navê xwe li cem komîsyonê tomar bikin, piştî eşkerekirina dema propagandê dest bi karê propagandayê bikin. Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî ragihand ku ev ne li gel referendûma Herêma Kurdistanê ne, lê belê ew ji ber referendûmê tankan jî naşînin ser Kurdistanê. Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî êvariya Sêşemê 25 Tîrmehê li Bexdayê di konferanseke rojnamevanî de ser referendûma Başûrê Kurdistanê axivî. Heydar Ebadî di vê konferansa rojnamevanî de bersîva pirsiyareke derbarê referendûma Başûrê Kurdistanê da û got, Li Herêma Kurdistanê alozî heye ku pêwîst e ev pirsgirêk werin çareserkirin û got, Gelo hemû Kurd piştgiriya vê referendûmê dikin? Ebadî herwiha diyar kir, Ev rêzê li xwestek û îradeyê hemû Iraqiyan digire. Besra, mîsal, Bexda xwestek û daxwaziyê ne, rêz li wan xwestek û daxwaziyan digire, lê belê ev li yek niştêmanê ne û ewan tevayî dijîn. Destûr, yasa, fermanrewayiya wan dikin. Tu bendek di vê bareyê de destûrê de nîne. Ku yekaliyana referendûm were kirin û cuda bibî, ev di destûrê de nîne. Ji ber vê jî referendûm ne destûrî û nerewa ye û em serederiyê li gel nakin. Lê belê Ewan di zêl îradeya gelê Kurd dikirin. Li Washingtona paytexta Amerîka komcivînek li ser referenduma serxwebûna Kurdistanê û qedera Kurdistan û Iraqê hat encamdan. Serokê Zankoya Bajarê Soran Doktor Mislî Mistefe got, Alîkariya Zankoyên Soran û Navenda Lêkolînan ya Londonê li Washingtonê komcivînek ser referendum û serxwebûna Kurdistanê herwiha pêwendiyên Kurdistan û Iraqê tê encamdan. Doktor Mislî Mistefe herwiha got komcivînê de Dê bersî û hinek pirsên mîna eger Kurdistan çarçowa Iraqê de bimîne dê çi bibe? Gelo derfeta vê yekê heye ku Iraq yekgirtî bimîne û eger Kurdistan serbixwe bibe dê çi bandorê li ser Şî û Sunî û pêkhatayên din bike? Serokê Zankoya Soran anî ziman ku mezintirîn pirs jî ev e ku gelo serxwebûna Kurdistanê dê bi cî were û Kurdistan û Iraqê dê li pev re bimînin yan jî şev veqetin. Li gor agahiyan komcivîna referendum û serxwebûna Kurdistanê dê ji aliyê komek endamên Kongreyê Amerîka we were meşandin. Hat ragihandin komcivînê de mamosta û lêkolînerên Kurd, fermandayên yên artêşa Amerîka, rewşenbîr û pisporên siyasî jî beşdar dibin. Orojîneralê Amerîkî Ernest Audino pêşbînî dike ku helwesta Amerîkayê ya piştî referenduma Başûrê Kurdistanê ya ji beriya referendumê cudatir be. Audino dibêje, Amerîka nikare dijî encamên referendumê bisekine. Orgeneral Ernest Audino beşdarî Bûltena Rûdawê bû û derbarê helwesta Rêveberiya Trump ya li hember referenduma Başûrê Kurdistanê got, Amerîka bi weyeke fermî helwesta xwe ya di vî warî de eşkere kiriye û diyar kiriye ku piştgirî didin Iraqeke yekgirtî. Lê li hember vê helwesta fermî hevwelatiyên Amerîkî piştgirî didin serxwebûna Kurdistanê û di vê dem û dawiyê de ev piştgirî zêdetir bûye. Derbarê sedemên piştgirînedana Rêveberiya Amerîka bo referendumê Audino diyar kir, Helwesta Amerîkayê dê piştî referendumê ya beriya referendumê cudatir be. Dê rewşeke nû derbikeve holê. Amerîkayê ezmûna demokrasiyeke 200 salî heye. Her dem ev piştgirî demokrasiyê bûn. Her dem piştgirî didin daxwaza hemwelatiyan. Ev nikarin ti devera cîhanê berwayê jî encamên referendumê biryarê bidin. Eger daxwaza hemwelatiyan ev be, ev yek jî prensîpa demokrasiyê ye. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî pêşwazî li xwendkarên yekem yên Başûrê Kurdistanê kir û di civîna li gel wan de ragihand, We hemiyan rihê şehîda şad kir û hûn cihê serbilindiyê û şanaziyê ne. Çarşemê 26 Tîrmehê li bajarokê Pîrmamê ya Girdayê bajarê Hewlêrê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî pêşwazî li xwendkarên yekem yên pola donzdeh ya qonaxa amadeyî ya li ser asta Başûrê Kurdistanê kir. Li gorî malpera Serokatiya Herêma Kurdistanê di vê hevdîtinê de ku Wezîrê Perwerde û Birêveberê Giştî yê Ezmûn û. birêvebirinên giştî yê perwerdeyê Hewlêr, Silêmanî, Dihok û Germiyan jî amade bûn. Di destpêkê de Wezîrê Perwerdeyê spasiya Barzanî kir ku ev derfeta vê hevdîtinê daye wan û bi kurtî ser proseya xwendinên li Kurdistanê û astengên li ber warê perwerde û fêrkirinê li Kurdistanê zanyarî da Barzanî. Pişt re Mesûd Barzanî di xoftinekê de bi xêrhatina xwendkarên yekem yên Kurdistanê kir û ragihand ku gelek xweşhal e bi hevdîtina wan û pîrozbayên germ xwendkar û mamostayan kir. Barzanî her wiha daxuya kirin, Ji bo min gelek cihê xweşhalî ye ku hejmareke zêde ji keçan di rêza yekem yên Kurdistanê de ne û keçe şehîdeke Kurdistanê jî pîleyê yekem dest xwe ve aniye. We hemiyan rihê şehîdên xwe şad kir û hûn cihê serbilindî û şanaziyê ne. Çalakvana Êzdî û Bayloza Nêtpakî ya Neteweyên Yekbûyî Nadiye Murad derbarê komkujiya Kurdên Êzdî de Parlamentoya Îsraîlê axivî. Parlamentoya Îsraîlê Bayloza Nêtpakî ya Neteweyên Yekbûyî Nadiye Murad 26 Tîrmeyê bû mêvan û gotarek derbarê komkujiya Êzdiyan de pêşkêş kir û behsa çîroka xwe kir. Nadiye Murad behsa jenosîda Holokostê ya li hemberî Yahudiyan hatî kir û got Êzdî jî heman avayî ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine qetilkirin. Nadiye Murad herwiha behsa dîlgirtina xwe ji aliyê DAIŞ'ê ve û çîroka rizgarbûna xwe kir. Nadiye Murad ku li gundê Koçê yê Şengalê li gel hezaran Kurdên Êzdî yên ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibûn revandin ji destê DAIŞ'ê rizgar bû. Piştî rizgarbûnê Nadiye Murad hemû awayekê hev dida tawanên DAIŞ'ê li hember jinên Kurdên Êzidî ji raya cîhanê re eşkere bike û bo vê yekê serdana çend welatan kiriye û li gel berpirsên herî astbilind yên çend welatan civiyaye. Êzdiyên ku endamên Encûmana Parêzgeha Nînêvayê Mûsûlê ne, biryar dane her kesê ku li ser cihê jinên Kurdên Êzdî yên revandî zanyariyekê bide dê bi milyoneke dînar derûra 800 dolaran were xelatkirin. Her wiha heta navbêrî heşt kes hatine rizgarkirin. Piştî ku DAIŞ li navenda bajarê Mûsilê hate derxistin, tenê di nav hefteyekê de 50 Kurdên Êzdî li Mûsilê hatin rizgarkirin. Beşek ji wan rizgarkiriyan Biriya bangeweziya endamên Encûmana Parêzgehê hatin dîtin. Serokê Fraksiyona Birayetî û Pêkvajiyanê yê li Encûmana Parêzgehê Nînêwayê Seydo Şengalî ragihand ku ew weke Êzidî ji bo rewandiyan çi ji destê wan tê dikin. Herwiha Seydo Şengalî eşkere kir, beşek ji wan Êzidiyan ku hatibûn rewandin temamî ji nasnavê xwe ya Êzidiyê hatine dûrxistin, nav û ola wan hatine guhertin û mejiyên wan hatine şuştin. Ser van kesên ku li mala wan êzdî hene û eşkere nakin jî Seydo Şengalî diyar kir, her kesê ku êzdî li mala wan hebe û eşkere neke weke ku ew jî DAIŞ'ê de pê re serederî were kirin. Seydo Şengalî ser çarenûsa 200 Kurdên êzdî ku di van demên dawî de li Musul bi ser malên çekdarên DAIŞ'ê hatine dabeşkirin got, Me sê roj berî keçek rizgar kir. Wê keçikê ji me re got ku em nêzîkê 200 keçên êzdî bûn, em hev re bûn. Ji ber ku dê artêşê êrîşê Musula kevn bikira, em bi ser malên çekdarên DAIŞ'ê hatin dabeşkirin. Pêngava rizgarkirina Reqayê ku ji aliyê HSD'ê ve dest pê kiriye û şervanên YBŞ'ê û YJŞ'ê jî cî di nav de digirin, bi rengekî serketî dewam dike. Li gel rizgarkirina gelek taxên Reqayê heta niha bi hezaran sivîl ji destê çetayên hatine rizgarkirin û zarok û jinên êzdî yên li Şengalê hatine revandin jî di nava wan de hene. Yek ji wan jî zaroka bi navê Suheylî Daxîl ya ku deh salî ye û ji gundê Werdî ye û Xelîde Hecî Xelef ya 15 salî û xwişka wê Heyam Xalid Xelef e. Kesên hatin rizgarkirin ji aliyê Tevgera Azadî ya Jinên Êzdî û Meclîsa Xweseriya Demokratîk ya Şengalê radestî malbetên wan hatin kirin. Topxaneya Artêşa Tirkiyê û grûpên çekdarên yên Tirkiyê piştevaniya wan dike gundewarên Efrîn û Şeybayê topbaran kirin. Gorî çavkaniyekê ji bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê ku topxaneya Artêşa Tirkiyê gundên Elqemî yê devera Şeybayê û gundên Hemamê yê navçeya Efrînê topbaran kirin, her wiha firokeyên bêfirokvan ve ev navçe topbaran kirin. Her wiha firokeyên bêfirokvan ev navçe bombebaran kirine, di encamê de tenê ziyanên madî bûne. Her li gorî wê çavkaniyê grûpên çekdar bi alîkariya artêşa Tirkiyê sê aliyan êrîş birin ser deh gundên derdora Bendava Şeybayê û heta niha ziyanên wan êrîşan nehatine eşkerekirin. Zêdetirî mehekê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê gundên Efrîn û devera Şeybayê didin ber topan ku heta niha gelek welatiyên sivîl bûne qurbanî. Bajarê Amedê yê Bakurê Kurdistanê polîsên Tirkiyê sêşemê serê sibê sergirtina malan de gelek kes hatine desteserkirin. Gor agahiyên destpêkê yê operasyona girtinê weke ku Ajansa Sputnik ragihandiye heta zêdetirî 60 kes hatine desteserkirin. Heta niha sedema desteserkirina van kesan ne diyar e. Li gor heman ajansê eşkere kir ku kesên hatine desteserkirin rêveberiya ewlehî tên rawestandin û lêpirsîn derheqê wan de têne kirin. Hefteya borî jî li Amedê 12 kes tometa endamtiya Kongreya Civaka Demokratîk hatibû binçavkirin. Ji 12 kesan heft kes hatin girtin. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG diyar kir ku di çalakiyên gerîla yên Colemêrg, Sêrt û Wanê li dar xistin ne leşkerên Tirk hatine kuştin. Artêşa Tirk piştî çalakiyê dever bi tank, obûs û hevanan bomberdûman kiriye. Serokatiya Operasyona Hêrsa Ferêd ragihand, HSD nîvê bajarê Reqayê kontrol kir. Bajara Reqayê ji 2013 ve pêgeha PSya çekdarên DAIŞ'ê ye. Şeş Hezîrana borî ve HSD dest bi operasyona kontrolkirina navenda bajarê Reqayê kir. Hat ragihandin, şervanên HSD di şerê Reqayê de heşt tax tevayî rizgar kirin û tenê şeş tax destê çekdarên DAIŞ'ê de mayne. Selahedîn Demîrtaş ragihand ku ev weke dîlên siyasî li zîndanan tên girtin û da kifşê ku berî dadgehkirinê navê terorîstan li wan tê kirin. Hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan Selahedîn Demîrtaş tevpêvîneke nivîskî ya li gel rojnameya Neue Zürcher Zeitung ya Almanî de diyar kir, berê ku ev derkeve pêşberî dadgehê ji aliyê rayederên hikûmeta Tirkiyeyê ve ew weke terorîst hatiye ragihandin. Demîrtaş destnîşan kir, dema ku Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan Beriya dadgehê li ser wî bibêje terorîst ev tê wateyê ku fermanan dide dadweriyê da ku biryara terorîstbûnê ser wî mikim bikin. Derbarê jiyana xwe ya li girtîgehê Edirnayê de jî Demîrtaş dibêje mal û malbeta wî li Amedê ye û girtina wî li zîndana Edirnayê ku dûrî Amedê ye bi serê xwe îskençeyeke dereqa wî de û bi taybetî jî dereqa malbeta wî de. Hevserokê dibê di vê hevpeyvîna nivîskî de tekez dike, Hefteyê carekê hevjîna wî tê seredana wî dike ku bi balafirê tê Stenbolê û ji wir ve biriya du demjimaran otomobîlên siyar dibe û digihîje girtîgehê. Selahaddîn Demîrtaş daye zanîn ku di hefteyê de ev çar rojan carekê û bo dema du saetan li hevşa girtîgehê Erdînayê derdikeve bînvedanê, pênc rojnameyan dixwîne û televîzyonê jî temaşe dike. Gotina Demîrtaş zîndan ji wî re bûye derfet ku resm û nexşan çêbike û hinek helbest û destanên biçûk binivîse. Demîrtaş roja 14 Mijdara 2016 ve tevî 11 parlamenterê din yên HDP'ê hatiye girtin. Desthilatdarên Rêveberiya Xweser hildana Ala Kurdistanê di xwepêşandana roja çarşemê ya li bajarokê Raço ya Herêma Efrînê de qedexe kir ku ev xwepêşandana li dijî Tirkiyeyê ji aliyê Partiya El-Wehdeyê ve hatibû organîzekirin. Di xwepêşandanekê ji bo şermezarkirina gef û êrîşên Tirkiyê bo ser Herêma Efrînê û Rojavayê Kurdistanê bi giştî de ku ji bajarokê Raço ya girêdayî Efrînê ve birêve çûbû, Rêveberiya Xweser biryara qedexekirina bilindkirina Ala Kurdistanê derxist. Di xwepêşandana roja çarşemê de Rêveberiya Xweser biryara qedexekirina Ala Kurdistanê derxist û xwepêşandan di jêr flamayên TEV-DEM'ê û Rêveberiya Xweser de birêve çû. Rêxistina Kurdistanê ya Partiya Komûnîst ya Îranê hevdiyamîn kongreya xwe bi dawî kir. Di vê kongreyê de komeleyê biryar da ku hêzên pêşmergeyê yên xwe bihêle. Deh endamên nû ji bo serokatiya xwe hilbijart û hin guhertin rêzikname û bernameyê rêxistina partiyê de pêk anî. Kongreyê komeleyê ku roja duşemê we dest pê kiribû pêşemê bi dawî hat. Sekreterê Giştî yê Komeleyê Îbrahîm Elîzade derbarê kongreya heftiyamîn ya vê partiyê ragihand wan di wê kongreya xwe de behsa parastin û berdewamiya hêza çekdar ya partiyê kiriye. Îbrahîm Elîzade got wan di kongreyê de ti biryarek ji bo destpêkirina çalakiyên çekdarî Rojhilatê Kurdistanê yan jî şandina hêzên pêşmerge bo deverên sînorî nedaye. Sekreterê Giştî yê Rêxistina Kurdistanê ya Partiya Komûnîst ya Îranê Erva destnîşan kir, Wan biryarnameyek derbarê pêkanîna platformeke beş ya alîkariya navbera Partiya Rojhilatê Kurdistanê de pesend kiriye. Deng û behsên cîhanê. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand biryar dane kesên transseksual nikarin tev li artêşa Amerîkayê bibin. Artêşa Amerîka jî ragihand ku heta ku Serok Donald Trump bo Pentagonê dîrektîvê dide, dê leşkerên transseksual di artêşê de bimînin. Serok Trump çarşemê li ser Twitterê diyar kiribû ku ew ê transseksual bi ti awayî nikaribin di artêşê de cî bigirin. Mesrefa kesên ku cinsê xwe diguherînin bo artêşê pir zêde ye. Artêşa Amerîka nikare wî barî rake Trump gotibû. Rewşa transseksualên ku niha di artêşê de ne dê çi be eşkere nebibû. Serarkanê Artêşa Amerîka Joseph Dunford fermandarên payê bilind re nameyek nivîsî û tê de da zanîn ku ew ê rêza li hember hemû leşkerên xwe bidomînin. Heta ku dîrektîva Serok Trump digihîje Wezareta Berevanî ew ê siyaseta heyî ya artêşê neguhêre. Rêveberiya Barack Obama pêşiya transan bo leşkerî vekiribû. Lê di meha Hezîranê de Wezîrê Berevaniyê Jim Mattis beşdarî transan bo artêşê şeş mehan re betal kiribû. Li gor Rand Corporation ku saziyeke romanê ya serxwe ye, di artêşa Amerîka de 2450 trans hene. Lê hinek komên din yên parastina mafan dibêjin ku ev hejmar du hezarî derbas dike. Wezareta Derve ya Îsraîlê ji metirsiya karvedanên ku derbarê rewşa Qudsê, şer û pêvçûnên Filistînê, balozxaneyê xwe û konsulên bajarên din yên Tirkiyeyê girtin. 24 Tîrmeyê Wezareta Derve ya Tirkiyê daxuyaniyekî da ser malpera xwe ya fermî ragihand ku wan daxwaza girtina balozxaneyê û hemû konsulxaneyên li bajarê Tirkiyeyê hene ji metirsiya karvedanên ku derbarê rewşa Qudsê û şer û pêvçûnên ku niha li Filistînê diqewimin kiriye. Berî du rojan li Eman paytexta Urdunê êrîş ser balozxaneya Îsraîlê hate kirin û di encama vê êrîşê de leşkerekî Îsraîlî û du welatiyên Urdunê hatin kuştin. Biryara Wezareta Derve ya Îsraîlê demekê de hat ku piştî ku hîn parêzgehên cihûyan Tirkiyê rastî êrîşan hat ev bû cihê metirsiyê kiryarên din. Ev çend roj in aloziya Mescîd El Aqsî ya Kudusê berdewam e û li ser vê mijarê Tirkiye û Îsraîl dijî hev daxuyaniyên tund didin. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan roja çarşemê daxwatina xwe de rexne li Îsraîlê girtin û got, Îsraîl ziyanê digihîne xwezayê Îslamê li Qudsê. Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî got, Îsraîl ku rêz li Mizgefta Aqsa û Qubet û Sayra nagire wê bibîne ku zirarê herî mezin wê bigihîje wê. Kiryarên Îsraîlê weke hevldanekî dagirkirina cîkî pîroz ji destê misilmanan nirxandibû. Pişt re berdevkê Wezareta Karên Derve Emmanuel Nahshon bersîva Erdogan dabû û derbarê gotinên wî de gotibû, Ya baş ev e ku Erdogan pirsgirêkên giran yê welatê xwe ve mijûl bibe. Paytexta gelê Yahûdî Quds e wer wisa jî dimîne. Derbarê daxuyaniya Erdogan Wezareta Derve ya Îsraîlê bi lezgînî bersîvek tund da hikûmeta Enqerê û got Tirkiye wa tevdigere weke hê jî Împeratoriya Osmanî li ser desthilatê ye. Berdevkê Wezareta Derve ya Îsraîlê Manuel Nahshon got, Tirkiye ku Bakurê Qibrîs dagir kiriye, zulmê bi şêweyeke hovane netewa Kurd dike û rojnamevanan zîndan dike. Li ber xwe şîretan dide Îsraîlê ya ku xwediya demokratiyê tekan e li herêmê. Daxuyaniyên berpirsên her du welatan dibe bibin sedemê aloziyên hêj mezintirîn di navbera Enqerê û Tel Avîvê de. Wek tê zanîn ev demeke aloziyê li Mizgefta El Aqsa û Şelam Qudsê tên berdewamkirin. Ev mizgeft weke siyamîn cihê herî pîroz di ola îslamî de tê naskirin. Civata Sînator bernivîsa ku dijî Rûsya, Koreya Bakur û Îranê sanksiyên nû tîne erê kir. Bernivîsa ku him Komarî him jî Demokrata piştgirî dayê, him ber duduyan bi 98 deng hat pejirandin. Civata Nûneran jî berî Sênato bernivîs li ber siyan bi 419 deng pejirandibû. Hê nayê zanîn ku ew ê Serok Donald Trump bernivîsê veto bike yan na, lê Dîrektorê Medya yê Qesra Spî Anthony Scaramucci ji CNN re diyar kir ku dibe ku Trump bernivîsê veto bike. Rêberê Piraniya Komeriyan John Gornian ji Dengê Amerîka da zanîn ku ew ê vetoyê Trump şaşiyeke mezin be. Ya baş ev e ku karbidestê Qesra Spî bo qanûnbûna bernivîsê bixebitin, Senatorê Teksasê got. Ben Cardin yê Demokrat ku berpirsê karên derve yê komîsyonê ye, diyar kir ku ger bernivîs bibe qanûn, Serok Trump bo rakirina toleyên dijî Rûsya divê berê raporeke ku sebebên rakirinê nîşan didin bo Kongresê pêşkêş bike. Serokê Rûsya Vladimir Putin ser dorpêçên nû yê ji aliyê Amerîkayê ve ragihand, Em li ber dorpêçan sebir dikin, lê ev dema ku em ê neçar bimînin bersîv bidin vê tundiyê nêzîk dibe. Putin li welatê Fînlandiyayê bajarê Savonlinayê li gel Serokkomarê Fînlandiyê Sauli Niinisto hatin ba hev û li ser dorpêçên ku ji aliyê Encûmana Nûnerên ya Amerîkayê ve hate pesendkirin axivî. Vladimir Putin diyar kir ku pêngava nû ya dorpêçên ya Amerîkayê pêngaveke gelek xirab e û got, Rewşeke xemnak e ku ji ber nakokiyên navxweyî yên Amerîkayê. Amerîkayê pêwendiyên xwe yên gel Rûsyeyê feda dikin. Her du welat dikaribûn bi hev re tevbigerin û pirsgirêkên gelek dijwar çareser bikin. Her wiha Pûtîn got, Em li hember dorpêçan sebir dikin. Lê ev dema ku em ê neçar bimînin bersîv bidin wê tundiyê nêzîk dibe. Encûmena Nûneran ya Amerîkaya pêşnûmayeke nû derbarê Rûsya, Îran û Koreya Bakur de dorpêça nû amade dike. Her wiha ji bo ku ev pêşnûma bibe yasa divê pêşî ji aliyê Senatoyê û piştre jî ji aliyê Serokê Amerîkayê Donald Trump ve were pesendkirin. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsên hefteyekê ji her çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên dîasporayê her wiha nûçeyên nanetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê navûnîşanê bi encama nûçeyan hefteyekê em ê rastî hebin. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turk ye. Hetanî şemiya tê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.